Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ila yevmiddin. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa eshabiyekî bi qedr û bi qîmet bikin, em ê behsa Tufeylê kurê Emrê Dewsî bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam ji Hezretî Tufeyl re wiha dua kiribû. Allahümme ec'al lehu ayeten tu'inuhu ala ma yenwî minel xeyrî. Pêxember aleyhîsselam got ya Rabbî tu nîşanekê bidiyê de, tu ayetekê bidiyê de ku alîkariya wî bikê li ser wî tiştê ku niyet kiriya ji qenciyê. Gelê misilmana Tufeylê kurê Emrê Dewsî kî ya? Tufeylê kurê Emir mezinê qebîla Dewsiya bû di cahiliyetê de. Eşrafek ji eşrafê Ereba bû. Yek ji wan însanê ku dihatine hejmartin bi şeref yek ji wa bû. Însanekî gelekî camêr bû. Beroşa wî ji ser êgir nedihate xwarê. Deriyê wî li ber ti kesî nedihate girtin. Însanê birçî xwarin dida wa, însanê got ditirsihan emniyet dida wa, însanekî got çûbana xwe avêt banê de muhafazet kirin guhdarê wa bû. Hezretî Tufeyl însanekî edîb bû, însanekî aqillî bû, însanekî şair bû, Xeberdanê qenc û xeberdanê xirab ji hevdu diveqetandin hingî wilqasî însanekî zane bû. Dibê Hezretî Tufeyl rojekê berê xwe da Mekehê. Ehlê Mekehê berê însana ji heqîqetê diveqetandin û Pêxemberê Xuda jî daweta însana dikir bi bal Xuda va, bi bal dînê Îslamê va. Sîlaha Pêxember aleyhî selam îman û heqîqet bû, ema kafirê Qureyşiya diketine pêşiya daweta Pêxember aleyhî selam de bi temamê sîlaha û berê însana ji riya heqîqetê dixwestin ku vegerênin bi her îmkana. Hezretî Tufeyl xwe di nava vê vê mucadelê de dît bê hazirrik û ti meqseda wî jî ji mucadelê nebû û hate Mekehê. Wextê ku hate Mekehê neketibû dilê wî de ka Muhemed aleyhîsselam çi dibêjê, Qureyş li qarşê wî derdikevin yan dernakevin eleqa wî ji wan tişta nebû. Berî hingî. Wextê ku Hezretê Tufeyl hate Mekehê, ew hîkayeta xwe dibêje ka em ê guhê xwe bidinê de ka çi hatiye serê wî. Hezretê Tufeyl dibêje, Dibê ez hatime Mekehê, wextê ku îlerî gelenê Mekehê, mezinê Qureyşiya ez dîtim, Dibê hatine pêşiya min, merheba dane min, qedr û qîmet dane min, el cihê xweş dame rûniştandin. Mezinê we hatine cem min, îlerî gelenê we hatine cem min û ji min re wiha gotin. Goya Tufeyl, go te hatiye bajarê me, ev zilamê ku îdîa dike dibêje ez pêxember im, wî dirûma me nexweş kiriya, cimeta me bela kiriya, em ditirsihin ev tiştê ku hatî serê me werê serê te jî û werê serê qewmê te jî. Emanet ti pê re xeber neda, guhê xwe nediyê da, gotinê wî weke sihrê ne. Zarok û bava ji hevdû diveqetênê, ara bira nexweş dikê. Ara pîrekê û zilam xira dike. Tufeyl wiha dibêje, Dibê wellahî zail nebûn, ev qise ji min re digotin, ev tiştê ecêb ji gotinê wî ji min re digotin, ez ditirsandim li ser nefsa min, li ser qewlê gotinê min, ez ditirsandim li ser nefsa min û li ser qewmê min bi van hereketê Pêxember eleyhîsselama ecêb, bi va gotinê wî ya ecêb. Dibê heta ku min qerar da, min got ez xwe nêzî Muhammed nakim û ez pê re xeber nadim û ez guhê xwe nadimê de. Dibê wextê ku bû sibih ez çûma Kabê ji bona ku tewafa Kabê bikim, ji bona ku ev senema tewaf bikim, ewa tiberik bikim, ez heca xwe bikim. Me qedrê senema digirt di cahiliyetê de ji bona ku ez herim qedrê wa bigirim, dibê min pembû êxiste guhê xwe de ji tirsa ku xeberdaneke Pêxember aleyhîsselam ne wê guhê min. Lê belê wextê ku ez çûma camiyê min meyzand ku Muhammed aleyhîsselam îşipiyaya limêj dike, limêjeke ne weke limêja ku me dikir. Îbadet dikir ne weke îbadetê ma. Dibê meyzandina wî keyfa min jê re hat wilo min xwest ku elê meyzênim, keyfa min ji îbadetê wî re hat. Min di nefsa xwe de wilo dilê min xwest ku xwe nêzî wî bikê, hindo hindo bê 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 hemdî xwe ez nêzî wî bûm û min dengê wî sa kir, min meyzand ku xeberdaneka xeberdanê wî gelekî xweş in. Dibê min ji xwe re got, min got ya Tufeyl, ti însanekî aqilî, ti însanekî şairî, tiştê xweşik û tiştê nebaş ti ji hevdu diveqetênê, çima ti xwe dûr dikê ku ti guh nedê vî zilamî? Ka guhê xwe bide xeberdanê wî, eger tiştê ku dibêjê a qenc bin, a baş bin, tê qebûl kê. Eger tiştê ku dibêjê ne baş bin, ne xweş bin, tu guhê xwe nadê wa. Dibê ez sekinîm heta ku Pêxember aleyhîsselam li mêja xwe xilas kir û berê xwe da guherê malê, dibê ez li pey wî meşiyam Wextê Pêxember aleyhîsselam çû hundir û ez jî di pey re çûme hundir û dibê min jê re got ya Muhammed! Qewmê te di derheqê te de ji min re wiha gotina, wiha gotina, yanî tiştê ku muşrika jê re gotin wî jî ji Pêxember aleyhîsselam re gotin. Wellahî zail nebûna ez ditirsandim di derheqê te de heta ku min Guhê xwe bi pembû miqepat kir ji bona ku ez hisa xeberdanê te nekim. Ema Xuda Eze we Celle xeberdanê te bi min dane sa'kirin, min meyzandin ku xeberdanê te xweş in, ka dawa xwe ji min re bêje. Pêxember aleyhîsselam îslam jê re got, Dibê sûretê Îxlas yanî Qul huwallahu ehed, sûretê Qul eûzû bîrebbil feleq ji jê re xwend. Hezretî Tufeyl dibêjê dibê çiqa ayet nexweş bûn. Tiştekî ji va diha edaletlî min nedîtbû. Dibê hingî min destê xwe halo dirêj kir jê re û mişahdebûn da gonîn ti îlah ji xeynî Xuda pê va û mişahdebûn da go Muhammed Resûlê Xuda ya û ez ketme Îslamê de ez bûme misilman. Hezretî Tufeyl dibêje El Mekehêk qederekê mam, min Îslam elimî, ez elimî me Îslamê, Min Quran ji xwe re hîn kir, dibê wextê ku min xwest ez vegerima bi bal qebîla xwe va, bi bal qewmê xwe va, dibê min ji Pêxember aleyhîsselam re got, ku min got ya Resûlê Xuda, ez şexsekî ku îtaa min tê kirin di nava eşîra min de, ez ê vegerime bal wa va, ez ê daweta wa kime bal Îslamê va, ka ji Xuda dua bixwaza, Ku ayetekê bidê min, nîşanekê bidê min, elametekî bidê min. Ji bona ku ji min re bibe alîkar di wî tiştê ku ez daweta wa dikime bi bal ve. Pêxember aleyhîsselam got, Go ya Rebbî te ayetekê bidê Tufeylê kurê Emrê Dewsî ji bona ku alîkariya wî bike di wî tiştê ku niyet kiriya ji xeyrê re. Dibê ez çûme bal qewmê xwe va, wextê ku ez çûma ser serdestî wa yanî der baniyê gund, dibê nûrek, şewqek kete neq kete ara aniya min de weke şewqa çirayê bû. Dibê min dibê min got, got min got ya Rebbî tu vê şewqê, vê ayetê Tu nedênê ser aniya min. Çunku ez ditirsihim ku qewmê min zen bikin ku ev ezaba bi ser min de hatiya ji bona ku ez ji dînê we derketime. Dibê ew nûra Xuda, ew nûra ku îşaret bû ji min re, hat kete serê qamçiya min de, dibê însana ew şewq didît di di qamçiya min de weke lampa ku daliqandî bê pê ve. Dibê min xwe diberda ji jor ve, ji serê çiyê min xwe diberda, wextê ku ez hatima nav qewmê xwe, bavê min hate cem min, dibê bavê min însanekî yextiyar bû. Dibê min jê re got, xwe ji min dûr bike ya bavo. E ne ji te me û tu jî ne ji min î, yanî dînê me ayiriya. Dibê bavê min got, got ji bo çi? Got min got ez misilman bûma, e bûme tabi'ê dînê Muhammed aleyhî selatû weselam. Dibê bavê min ji min re got, got kurê min, dînê min dînê te ya. Dibê min jê re got, la xwe here mal, xwe bişo, cilê xwe paqij bika û were ez ê te elimên me wan tiştê ku ez elimî me. Dibê bavê min çû serê xwe şişt, cilê xwe paqij cilê paqij li xwe kirin û pey re hate cem min, min îslam jê re got, misilman bû. Dibê pey re pîreka min jî hate cem min, min ji wê re jî got xwe ji min dûr bigira, ara min û te vebûwa, dînê me ayriya. Dibê pîreka min jî got ka ji îslamê ji min re bêje, dibê min ji wê re jî got, go min go here xwe paqij bika, cilê paqij li xwe bika û were ez ê îslamê ji te re bêjim. Dibê pîreka min jî hat ew jî misilman bû. Payra dibê min daweta qebîla Dewsê kir bi bal îslamê ve dibê xwe paş ê xistin. Qebîla min gotinê min qebûl nekirin ji xeynî Ebû Hureyre pê ve. Wî pêşiya her kesî hat û misilman bû. Hezretî Tufeyl dibêjê, dibê hatime cem Pêxember aleyhîsselam ez hatime Mekkehê, Ebî Hureyre î bi min re bû. Bi Pêxember aleyhîsselam got, got pay te re çi heye ya Tufeyl? Dibê min got, min got ya ya Resûlê Xwedê, hinek qelbê veşartî hene, ku heqîqetê qebûl nakin, kufreke şidetlî di pey min de heye. Zora qebîla Dewsê biriya guneha û bêemriyê. Dibê Pêxember aleyhîsselam rabû destilmêj girt, limêj kir û destê xwe bilindî bal asîmana vekir. Ebî Hureyre dibêjê, Bê wextê ku min dît Pêxember aleyhîsselam destê xwe halo vekir bi bal asîmana ve û dest dua kir, got min got qey Yê dua bike ku qewmê min here hîlakê. Dibê min dilê xwe de got wa heyfa qewmê min. Lakin Pêxember aleyhîsselatu weselam pêxemberê rehmetê ya, pêxemberê merhemetê ya. Pêxember aleyhîsselam nehatiye ku bêduayiya li ummetê bike. Pêxember aleyhîsselam wiha got, Sê cara got Allahumma hdî Dewsen, Allahumma hdî Dewsen, Allahumma hdî Dewsen. Got Ya Rabbî tu qebîla Dewsiya hîdayet bikê, Ya Rabbî tu qebîla Dewsiya hîdayet bikê, Ya Rabbî tu qebîla Dewsiya hîdayet bikê. Dibê pey ra berê xwe da Tufeyl û jê re got, Got here bal qewmê xwe va, şefqetê li wa bika, qenciyê bi wa bika, merhemetê li wa bika û daweta wa bika bi bal Îslamê ve bê werin misilman bibin. Hezretî Tufeyl dibê ez ail nebûm wextê ku ez çûma nav qebîla xwe min daweta wa kire bal îslamê va dibê Pêxember aleyhîsselam jî ji Mekkehê hatibû Medînê herba Bedrê çêbûbû di peyra herba Uhudê herba Xendeqê çêbûbû dibê peyra ez hatime cem Pêxember aleyhîsselam û 80 malê Dewsiya Misilman bûbûn, îslama wa jî xweşik bûbû, Pêxember aleyhîsselam bi me keyfxweş bû û ji xenîma Xeyberê jî behr da me. Dibê me ji Pêxember aleyhîsselam re got, got me got ya Resûlê Xuda, ji vir pê de bila em sax qolê te bin. Yanî wextê got tu çûyî herbê li kêleka rastê, milê rastê em ê bi te re herbê bikin. Bila ev jî îşareta me bê, şiara me bê. Hezretî Tufeyl dibêje, Wextê ku Xuda Xuda Azze we Cella alîkariya Pêxember kir û Pêxember aleyhîsselam fetha Mekkehê kir, dibê min ji Pêxember aleyhîsselam re got, Got got ya Resûlê Xwedê min bişiyêne bal Zilkefeyn. Yanî Zilkefeyn senemê Emrê kurê Hememe ya. Ez herim wî bişewtênim. Pêxember aleyhîsselam dibê îzna min da, dibê ez çûma bar senem vat cimaetek jî ji esker bi min re ya, sehabiya. Dibê wextê ku ez gihame bar senem, min got ez ê wî şewitênim, dibê zarok, pîrek, zilam hatin hatine temaşeyê dimeyzandin digo digo zirarekê ê serê Tufeyl. Eger ku vî senemî bişewtênî. Lê belê Tufeyl berê xwe da senem li di qarsê di qarşê va însanê ku jê re îbadet dikirin û agir têxista devê wî de dida ser kezeba wî û wiha digot, Digo ya zel kefeyn lestu min ubadîka, digo ya kefeyn ya senem û em îbadetê te nakin, Mîladuna eqdemu min mîladîka, innî heşewtu nara fî fuadîka, min agir êxistiye dilê te de. Dibê wextê ku agir bi senem girt, dibê halê qebîlê jî degîş bû, qebîle tevek misilman bûn û îslama wa jî xweşik bû. Yanî meyzandin ku heqîqeten ev senem boş a, tiştê ku mezinê wa dibêjê Hezretê Tufeyl dibêjê ew heq a û ketine dînê îslamê de. Hezretê Tufeyl piştî fetha Mekkehê dewamlî bi Pêxember aleyhîsselam re bû heta ku Pêxember aleyhîsselam wefat kir. Wextê ku Hezretê Ebû Bekir bû xelîfa, Hezretî Tufeyl kete bin emrê Hezretê Ebû Bekir de, wextê ku herba bi vayê ku ji dîn derdketin yanî ku riddet herbî çêbûn, Hezretî Tufeyl çû herba vanê ku ji dîn jî derketina, herba Museylimetulkezab û kurê wî Emr jî î pê re bû. Di wexta ku dirê de diçû Yemamê ku Museylemetilkezab re herbê bike xewnek dît Hezretî Tufeyl. Ji hevalê xwe re got ku min xewnek dîtiya ka xewna me tabîr bikin. Jê re gotin ku ma te çi dîtiya? Ku min dît serê min dihate qusandin û min dît teyrek ji devê min derdiket û min dît ez diketime nava pîrekekê de. Û kurê me Emr jî dixwest ku ew jî bi min re were bikeve nava nava wê pîrekê de, lê belê weke perdê dikete ara me de, kurê min bi min re nekete nav de. Dibê hevalê wî jê re gotin, Xewna te xêr bê, înşallah xêr a. Hezretî Tufeyl got, Heçîka ez, wellahî min xewna xwe tabîr kiriya. Tabîra xewna min ev a. Heçîka qusandina serê min, serê min yê werê jêkirin. Yanî ez ê şehîd bikevim. Û heçîka ew teyrê ku ji devê min derketî, ew rihê min e. Û heçîka ew pîreka ku ez ketime nava wê de, ew erda yê werê qelaştin û ez ê di nava erdê de werme definkirin. Û ez hîvî dikim ku ez werme şehîdkirin. Û heçîka kurê min ew jî dixwazê ku şehîd bibê, şehîdî bibê behra wî ama yê di pey mire bê. Yanî bi mire şehîd nakevê. Bi heqîqeten di herba Yemamê de kurê wî Kurê wî destê wî hate jêkirin lê belê şehîd neket. Ema Tufeylê kurê Emrê Dewsî li wê derê li herba li Yemamê şehîd ket. Dibê di xelîfe di wexta xelîfeta Hezretî Umer de kurê Hezretî Tufeyl Destê wî hatibû serjêkirin, hate cimata Hezretê Umer, dibê xwarin ji Hezretê Umer re hat, însan li ser xwarinê rûniştin, ema Emr yanî kurê Hezretê Tufeyl xwe paşê xist, yanî ew neçû ser sifrê. Hezretê Umer jê re got, Çima tu nayê ser sifrê? Yan jî tu ji destê xwe tu fihêt dikê, yanî destê te jêkiriya Tu ji destê xwe fihêt dikê tu nayê ser sifrê. Got belê ya Emîr el Mu'minîn ez ji destê xwe fihêt dikim, ez naxwazim ku ez bi we re werime ser sifrê. Hezretê Umer got wellahî ez xwarinê te'm nakim heta ku tu destê xwe vî destê xwe yî jêkirî tu neêxê nava vê xwarinê de. Heta ku tu nexwê ez naxwim. Wellahî di nava vê cum'etê de Ti kesekî ku hinek parçekî ji we cennetê de bê tune ya ji xeynî te pê ve. Yanî ku destê te şehîd bûwa înşeallah di cennetê de ya. Dibê ew şîraniya şehadetê ji Emr re çê dibû ji wextê ku bavê wî şehîd bûyî ve Di wextê ku herba Yermûkê çêbû, Hezretî Emr kurê Tufeyl ecele kir û şer kir heta ku şehîd bû, ew jî çû cem bavê xwe. Rehma Xwedê li Tufeylê kurê Emrê Dewsî bê, hem şehîda û hem jî bavê şehîda ye. Yanî kurê wî jî şehîd bû û ew jî şehîd bû. Xuda Azze we Celle ji temamê sehabiya razî bibê. Xuda Azze we Celle bikê nesîbê ma ku em di riya sehabiya de û di riya pêxemberê Xuda de em riya xwe dewam bikin, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.